Navê min Mihemed Reşîd Ehmed e. Ji xwe ji Efrînê me, navçeyê Reco, gundê Mîskê me. Xwe di zî de min hinekî nas kir. Di 81 de ez hinekî hatibîm girtin di zîndanê de di ver digotin Dabtal Fîdayiyê. Di wir de hevalek min nas kir, hew berê di nav Filistîniya de bû. Ew jî hatibî girtin. Di wir de hinek naskirina me çêbî, dandin standin hat çêkirin. Azadî di rê bî de me hinekî nas kir. Kurd li Tirkiyê hene û Partî Karkerê Kurdistan li wir de hatiye avakirin û hatin li vê derê perwerdeyê bistînin û ji de vegerin bo şoreşê di wê derê de dest pê bikin. Zaten çar meha em hev rabîn. Pir tişt min di rê wî de nas kir. Heta yanî bedî çer rojî zaten ez ji zîndanê derketim. Derketina min bedî ji zîndanê de ez 83 de çûm eskeriyê. Eskeriyê min jî li Libnanê bî. Li Libnanê jî hinek heval min wê derê jî nas kirin û çûndin hatinê me jî çêbî wê hevala jî te her wext ki dihat em zîret dikirin. Hew tişta jî hêj zêdetir hîn ez nas bikim û zêdetir dandin standinê min çêbibî. Heta 86, 86 de ji eskerî serîhîm derketim. Vegerîm mal. Di 86 de ez daketim nav xebatê. Bi xwe xebata min zêdetir li Helebê bî, di Şêx Meqsûd. 86 de Hevalekî di naskirinê min vê re çêbî, na şehîd ketibî, navê xwe Mihemed Ebdo bî ji Mamala bî. Dandin standin min zêdetir wî re hebî. Wî dê zêdetir em dan naskirin, em çû xebatê bikin, em çû bi hev re zaten bi hev re xebat me dikir. Di wê demê de tune bî her yek mentiqakê de kar bikê kar nekê. Wê demê te hat xwestin tu mala vekî û tu vê re dandin standinê kê. Zaten min Şêx Mexsûd de min kî kar dikir, heta di giştî alî Eşrefî bi derna me pir mal vekirin. Bes hin me zor zehmeti didî, bes em dihesîn in em şorişger in, tiştekî pir pîş û xweş em dikin. Yewaş yewaş heta hinekî hat rûnişkandin, pê wê re arta hinekî tax hatin bêlikirin, arta her hevalekî ser taxekê biskine. Ê me zêdetir li taxê xerbî bî, Şêx Mexsûd xerbî bî. Me xebat kir heta 2013 demê em şoreşê din rê Sûriyê de dest pê kir, ez wê çanê mecbûr bîm ji Helebê derkevim herim Efrînê, ez derbas Efrînê bîm. Li Efrînê me xebat kir, li Efrînê jî dor de ji me kar pir pêş xist. Destpêkê zaten min di wê derê de karê saziyê civaka sivîl me da avakirin, ez û hevalekî ver dibitin Mistefa Kûkanî. Yanî me bi hev re saziyê civaka sivîl me li wê derê ava kir û me pêş xist û me karekî pir xweş di Efrînê de kir. Di wê demê de ji koçberên me ê Helebê jî dihatin Efrînê. Yanî derbas Efrînê dibîn. Ê zatin zêdetir me ketin xizmeta miletê me ê koçber bîne ji Helebê hatin Efrîn me xizmet wan dikir. Me bi cih dikirin, me hacetî wan bi cih pêk tîna. Ê me da wek kara da meşandin. Edî du sal derbas bîn. Hev întîxabat hat çêkirin. Hev birjantin hat çêkirin bû belediyata. Min jî xwe re şihand belediyata. Zaten tê de bi ser jî ketim. Ez jî nem tenî xwe bîn. Partiya din jî tev me jî hebîn. Pêşverû bî, yekîtî bî. Ê me dikenî întîxabata ê denga yekê min bigirt. Yani min di saetên selef de min întîxabat me hesim kir ina tê de bi ser ketim. Ez û hevserokê min re Nayle Mehmûd ji gundê gundê Stêr e, ew jî ji Efrînê. Zaten em her dik bi ser ketin, qayîma me bi ser ket. Ê wê demê jî heta mirşehên ê partiyê din jî hat me re pîroz kirin bû. Yani em ser ketin, bi cedratî me bi ser ketin, ew war jî pîroz dikin. Yani hev tiştî me zaten demekê Me karê belediyetê da, şarederiyê me da meşandin. Karê şarederiyê dewra yekê me qedan. Ha di 86 de dema em daket nav kar me pir mal vekirin. Yani tiştî me pir zor zehmeti dîn. Yani heta em kê nibin axaftina serokêtî Rêber Apo em kê nibin gel gînin. Yani fîdyo dihat, şirtên fîdyo dihat. Yani heta me fîdyo kirî dibir, heta me digan malikê, heta me milet li wê derê top dikir, me pir zor û zehmeti didî. Yani ber rejîm jî pir cihazê xwe yê emnî pir hereketê dabî. Yani me pir zor û zehmeti didî. Yani axiftina seroketê pir me direkê kesê da gudar dikir. Yani tim xewnik bî, hilmek me re in em Rêber Apo bibînin û em vê re dandin û standinê kevin. Nû di yeka de xeber dan me û civîn heye. Em çûn civînê. A di civîn de mufeceet wir dabê. Yani em di malê em çûne civînê de em tê de hazir bîn. Me dî nîv saet neçû me dî Rêber Apo hat tê de hazir bî. Yani hew şew hew şewq we şewqa di me de tiştkî yani em bibin yani tiştkî eke nizim eke çû biwesfînim. Yani hiro demek berê bi deng bî hiro em xwe tev Rêber Apo em rûniştine em tev Rêber Apo em dandin û standin dikevin. Yani belkî Rêber Apo jî di wir de me cida şirît da me fîdyo didî cida me da dengê wî dibîst. Yani hêbetî wî şexsiyetî wî ê rêbertî di wî de me yani wê çanê me dî rast e şexsiyakî rêbertiyê hêcayê yani ê em kê nibin pê wî bimeşin em kê nibin xwedî li fikir û felsefe wî em derkevin. A di wir de Rêber Apo hin tişt jî ji me pirsiyan. Yani wê demê em ke cebhewî em hazir bîn û derê. Belkî min di hevalên keç jî me re hebîn. Yani heta ji wê pirsîn ji hevalên keç hinkî pirsiyan bo qerarli ne bo çima seroka min. Heta ez hinkî navê wan jî hinkî tam yek himkî hevalê Sîsim bî yek jî hevalê Çîçek bî. Hevalên keç bîn. Hinekî dandin sandinê xwe zêdetir paşê ji wê şûn da pirsiya û kî ji we qerarlî me kesê bû em kes qerarlî kî ew pirsîn ji pirsî ew kî qerarê xwe bistînê a di wê derê de me pênc kesa destê xwe rakir me bû em ê qerarê xwe bistînin a di wir de ezameta Rêber Apo hîn zêdetir di me de mezin bî demê me destê xwe rakir bû ciyê xwe de rûnin Min dixwazin ber mesuliyeta mal birivin. Sa ew rast in, mîne mesuliyeta malê xwe jî rakin û mesuliyeta ve gelî jî wîne rakin, wî nav xebata gel de jî bimînin. A di wir de me nas kir demek mesele karê em pê re dibin karekî ne biçûk e. Demek ne mesela qere xwe bisîne me re. Ew ber karê min dikin ne biçûk in. Karê min dikin ne kêmtirî hevalên ê serî çê çek rakirine. Karê we ê zehmettirî wan e. Ber wî nav civakê de, civak bi hacetê we ye, malbatê we bi hacetê we ye. Malbatê xwe mekin mesuliyeta me, mekin barkî li ser me. Mesuliyetê xwe pêk hînin. Wê demê jî me me gida yanî me gil xana tiştê serok dibê rast e. Gerek em mesuliyetê malê xwe jî em rabin û mesuliyetê gel jî em rabin. Zate me xebat kir, xebatekî pir zor zehmet bî. Yanî belkî pir astengî jî derdiketin. Yan dewletên pir dorpêş kirin. Pir dixwast karê me zehmet zehmet bikî. Di vê demê de hev egîtiya gerîlayê me niha ye. Derwêş Ebdî bi xwe gerîlekî mezin e ez karim bibînim yanî. Edûl bi xwe her keç keçê me herû xwe dişewitîne. Edûl aslında ne bi eşqeka Edûl soz û peymanê dide vê kî min bixwaze vegan. Îrfan e. Yanî na demê me dixwest em Nêrûzê xwe pîroz bikin. Demê dixwest Nêrûzê em pîroz bikin dewletê çi quwetî xwe Idlibê, muhafaza din jî, çi quwetî xwe hebî emnî gi dikir hereketê bes heta wê Nêrûzê pîroz nekin. Me tedebîrê xwe jî me distan yan tiştên hevala me re dida bêlikirin, tiştên heval serok me axiftina serok rakir, eno gerek tiştina em tedebîrê xwe bistînin em gerek me çi kar jî kir em tê de bi ser jî kefin. Wê demê me milet ê îndibat, ê me kesên ê dixwazin Nêrûzê biparêzin û hezretê ê sehnikê Nêrûzê bikin û molidê ê Nêrûzê. Wê demê me dizî de dikir mala. Me dikir mala nêzîkî em bibin Heq Remî. Lan Nêrûz pal Heq Remî bî çiya Maqsûd bî. Yani heta dewlet li me ecîb dima. Yani va milet yani Şev digerê kes tune. Yani bes nizanî me me bi hezarê jî însan di mala de bi cih kirine. Saet dibî çar ber deste sibê me nuqte bêlî dike saet çar ber destê sibê 1000 1500 kes li wê nuqteyê hazir dibî. Dewlet nema arta rê li pişê me bigirê. Yani me Nêrûz xwe jî bi rengî pîroz dikir, me bi ser dixist. Nêrûzekê demê dî Nikên rê li pişê me bigirin rabîn trek sanîn. Gî kulan rê li pişê derektora em bibin aliyetin em bibin êkê derbazî heq remî bin rê pişê girtin. Û xeberê me jê çî bi em tim me kontrol dikir we mentiqina. Demê em derbazî me dî dewlet gî mester çêkirin binkî mester yani satire çêkirin ji bo erebe derbas nebin. Me Çi qas bêrên bêr hemin bêrê ê pê amaxe çe bikin. Me ji Şêx Mexsûd gî kom kir û her dabt dîbatkî me yek me dayê. Û demê em derketin xîla nîv saetê de me rê li ereba re vekir. Dewlet aciz dibî dibû yanî va ve îmkaniyetna ve quweta ji ku hatî yanî heqîqeten me tiştekî sewîk gel giştî bî sewîkî rast yanî ti tişt li pişê bend bê tune ye. Ê hev tişta jî dibî. Dewletê rixmî we pir jî dixwast. Û demekê ez dewletê ez ez girtim Fir'e Filistîn de. Ji min pirsiya yanî bo wê ti te Nêrûz îdare dikir. Çima te Nêrûz îdare dikir? Min bo ez Nêrûzê îdare dikim heta mişkile nebin. Mişkile nebin yani navberê gel û navberê em bibin cihetên cihazên emnî de. Bo yani çima bo li ena em ê ciwanên ê zane ciwanên ê hinekî naxwazin mişkile bibin em me xwestî em vê nêrûzê tenzîm bikin û em îndibatê xwe bele bikin heta ti mişkile nebin ber em naxwazin mişkile di vê welatî de çêbibe. Ê wê demê de yani nirêdikê cuda nirê bû wellahî yani wîn giştîn wê sewiyê wê pêşketinê Heqeten yan hermetikî di wê pêşketinê wê sewiyê rû ew tefkîrî wî dikin re em dikin. Yan hev tişt jî hêj dilî me de hîn mezin bibe û taban pir hevalên me jî ata yewaş yewaş hatin û ê de diyê tiştîn wê demê de hevalên me em nav ê xebatê de hezkirin mihebetik hebî yanî rihekî apîştî di me de di me de dihat çandin. Yanî her karekî de em bi hev re bin, em bi hev re dibîn quwet. Carna em li hev rûdiniştin me dibû em ê çûkê nibin em mewdû em hir dêxin nav gel. Yanî civînê xwe ser çi esasî bidin meşandin. Em li hev rûdiniştin nav hev de me nîqaş dikir mesela ji dengê Kurdistan bê, Surgûl bê, çendê gel bê yani hinek edebiyatên me re dihatin. Me mewdûyekî jê derdixist Me hev rê nîqaş dikir û ser we mewzûa me dê dixist nav gel. Yanî me hem xwe perwerde dikir hem me dê xist nav gel me gelî xwe jî perwerde dikir. Yanî bi rastî em dihesîn em karîkî şoreşgertiyê dikin, karîkî ne rehet û ne qolay em dikin. Taben hev tişt de jî hinek axaftinê Rêber Apo tê bîrê min yan da di civîna em vera rûniştinê dibû wîn şexsava metin girêdan. Yani hev tişti ya dibû bi şexsava metin girêdan. Demê bi şexsa werin girêdan wê şexsa were tinekirin wî li vêr werin tinekirin. Wî li bi serokên rêberên ê bedî ve werin girêdan hew jî şehîdên serxwebûnê azadiyê. Ber şehîd daîmî di fikrê me de dilê me de di her di malekê de. Yani gerek e wî bi wan werin girêdan ber şehîd daîmî heye. Ber heta wîn kêne bi daîmî wîn hebin û karî xwe jî daîmî bidin meşandin. Heqeten hev tişta jî bî. Yanî taban hev tişta jî fikr û felsefe Rêber Apo da tam me da çandin. Belkî zor û zehmetî jî hebî. Partiya din jî dixwestin hinkî li hember me zor û zehmetî bide meşandin. Yan mînakekê ez bidim. Salê nodî da întîxabata ê Meclis Şe'bê Sûriyê çêbî. Di wê demê de partiya din jî hinkî xwe reşihandin. Wê demê de mirişehî me me şeşî mirişehî me jî xwe reşihandibîn. Yanî her mentîqakê mirişehî wê nebîn. Yanî mirişehîn tên bîra min ê Kobanê Ustaz Osman bî, Mihemed Ehmed bî, yek din Mihemed Ehmed bî. Ê mentîqa Sifîrê Yusuf Tarbûş bî, ê Efrînê Yusuf Tarbû eva bî Îbo Ebdirehman Îbo bî, Mihemed Seîd bî. Yani dewletê bawer nedikir dibû ê kif serkevin. Yani bawer nedikir em cûşkî mezin em ser întîxabata derherin. Yani heta sandoq di bêjir de ke di Helebê de pir niqta dînanan heta em dengan negirin. Me çi erebe hebîn me pasa me bervê xwe dan Efrînê, me dan Niblê û Zehra û derna me dengê xwe çêkir û daliyê de jî çiqas mireşihê me jî hene gîb serketin. Yani heta di Ezazê de mireşihê me dor de jî serket ew jî Mithet Quluqsî bî. Yani dor de dewletê sedmak xar. Yani demek Haqas miletê paş van heye. Demek miletekî haqas girêdayî vê partiyê heye. A di vir de întîxaba pê wê re dewletê zî de vê xwe derdixist. Lîste xwe derdixist kî serketine ji wê rêl pişê me bigirin. Yani hev jî dafek dida me em zêdetir bikin. Demek em hiro em xwedan hêz bikin, em hiro quwat bikin û em gerek jî ser wê Hêz û ser wê quwetê jî em bimînin. Ha Rêber Apo cihakê bidî, du di yeka de bidî. Di cihakê din de çûyîn min dewa li Libnanê min dî îhtîfal hebî. Bes min dî re de dî yani yani em di hifla de bî min dî re de me dî. Yani hev tişt jî rastî pir taban tiştê din jî quwet dan me. Yani hinek hevalên me ê destpêkê jî tam salê wan natên bîrê min. Yani heta na hinek hevalên me hevalê Hemze, Hemze me ê şehîd ketî. Yani demekê ew jî li Helebê bî bes sal tam natê bîrê min. Yani em hev re rûniştin nîqaş dikir yani zanebînê wî hew hevala zêde ji yalê fikr û firkê fikrê marksiyetê zêde pir xurt bî. Yani em rûniştin dibû vegerin kitaba Marks filan belkê. Û filan yani heta pelik yani fikrê Marksî û Angelos wan tam di mêjî de gî hatibî çandin. A di wir de pir me fêde jê girt. Me dibû dibû işte gerek Kurd yewaş yewaş xwe dinyê bide naskirin û tiştî Rêber Apo ê hêşt em zêdetir em xurtir bikin. Yani nuqtak hebî dibû demê me dest bi vê şoreşê kir sê tişt me dan pêş çavê xwe. Dibû yek em kî ne, em ji ku hatin, em çima bindest in, em ê çû kêr bin ji bin destê derkevin. Hev tişt jî hê zêdetir em kuta edebiyata bixwînin, zêdetir em rêxistinê zêde bibin em fikrê Partî Karkerî Kurdistan em nas bikin û zêdetir em nas bikin va partiya ser çi esasî ava kirin. Ev jî tişta jî hê zêdetir em dîrokê de Ka kwîr bikin yan em zêde nas bikin û hev tişta jî hêşt em sewêkî çê xerab em gavekî bavên. O demê rastî demê em çûyîn Milet pir bî. Yani erebe pir bî. Ve çane pir bi zor û zehmetî jî em kênî derbaz li binanê bana. Yani ber tedebîr dewletê jî tedebîr standibî. Yani pir bi zor û zehmetî û belkî pir mentiqa de em meş. Yanî belkî em gihîştin sînor em meşê derbas bîn. Em meş derbas bîn heta em gihîştin muesker. Zêdetir wê demê de nîvanekî hatibî muesker Mille Ebdirehman bî. Yanî a di wir de me dan me du tişt qezenc kir. Hin me girt axiftina Serokê Rêber Apo no û ê didiyê jî me gidar axiftina Mille Ebdirehman kir. Yani dibû ez niha gihîştime 6 sal min gundê mintîqa Kurdistanê gund gund e li gî gerîme li gî gerîme û ez ti carî jî ez ji rê xwe jî venagerim ez ê berdewam bikim ez ê gundî negihîştime ez ê bipêgînim û ez ê bixebitim heta nefesa min dawê. Rastî yani demê me gel xatina însanekî giştî 60 65 sal bê coşî deyn dikê wê coşî deyn dikê wê menewiyeta bilind deyn dikê yani hev tişt hîn me da tişt din dan mezin kirin yani. Demê taban Rêber Apo bo nîvanekî me pir ezîz heye. Yani cî hirmetê însanekî bûs bûsî Kurdistanê gî meşiye û hatiye gandî vê derê bo kê nibe mileta xwe bibîne a miletê we jî dixwaze bibîne û dixwaze dengê xwe bigîne û ji we bixwaze wîn berdewam ke di vê karî de. Yani tiştî de tê bîrê min hev bîne yani zatê Yani hirmetkî pir dida Mila Ebdirehman. Yani cîkî wê bi pir bilind cem yani cem Rêber Apo hebî. Rojekê ez rabîm ez dikerim karî xwe. Ber eke rabim karî xwe. Zaten pir hindikî zû radibim karî xwe. Saet şeş nîv heft radibîm diçim karî xwe. Ez rê derim hevalkî me resme hat. Bo tu derê ku hevalim. Û hevalê me li malê Xelîl e, Xelîl Şeqmaqa bî. Bo li hevalê me li wê derê ku bîn to bîne tu jî were wê derê. Yani heta heta gihîştime wê derê tişt nas nekir yani çi ye çi tune. Em gihîştin wê derê me dî hevalê me ê nav xebatê de tev gil wê derê to bîne. Yani hevalê me ê dê dêgirî dê dêgirî yani Wekî tiştekî ecîb ma yani çi ye? Min ji hevalkî pirs kir bû wellahî rêber dibin heta niha hinek gotin hene dibin rêber apê hatî girtin. Em jî niha di exbara em dixwazin gidarê em disikîne ne em gidar exbarê wê çanê yimkên mî TV bî ez war dikim. Heta tişkî musbet yani heta niha ya tişkî ispat yani musbet tune yani rêber apê hatî girtin. Zaten bi rûniştinekî exbar Exbar derketin. Exbar dihat bêlikirin ino resmî Rêber Apo hatî girtin. A di wê derê de bi rastî sedmak me gera bî. Yanê yanê hevalê me pir wela ê ê dagirîne hevalê me pir zor zehmet yanê yanê tiştekî yanê me ti carî teweqeh nedikir. A di wir de yanê ev demê em dî zehî ana vê moral man em giyana pir eva bî. Hevalekî tam navê wî nate bîrê min. Yani hevalekî me ê kadro bî ê ser me skiniya. Bes navê wî tam bîrê min de ne bîrê min de. Ê wê hevalî min dî hişk ser me de hat. Yani heta na yani tê bîrê min ez hezamet wî yani hişk ser me de hat. Ev çi ye? Hev tiştî we de Rêber Apo nas kirî. Rêber Apo ne vê tiştî ji we dixwaze. Şîne niha li vê derê wîn didigirîn, dakevin nav gel, moral bi gel din, milet milet nekişî ti şaş bîna, ti pêlan milet netin meşandin. A di vir de me tişkî hinekî dêmek da me dest pê kir bû mane te vê hevala mane te nes Rêber Apo hez nake bes da me da bêlê kirin dêmek gotinê vî hevalî cida ye. Yani gerek e di vê wextê de gerek e em dakevin nav gel. Em gerek milet şiyar bikin, em moralê milet din. Û rastî jî em daketin nav gel, me milet jî moral jî da gel. Heta yani rixmî wan e dîsa hinekî miletê me jî xwe gandin Konsilya Tirkiyê. Yani hinekî êrişî Konsilya Tirkiyê kirin. Yani ev tişt zêde hişt di wir de em li hev rûniştin me nav xwe de me nîqaş dikin me dibû em ê Rêber Apo tiştî Rêber Apo me me re dibûtî gerek em pêk hînin. Yani em zeîf nekefin û em Tişta jî pêlanekî zatê dijmin xwest serî me bide meşandin, gerek em pêlanên dijmin nêlin bi ser kefê. Em gerek karî xwe zêdetir bikin, em ji her wext bêtir em karî xwe bi ser xin. Û rastî ser wê esasê jî zêdetir em daketin nav gel û rastî ji gal jî yanê pir îşa bî, pir îşa bî yanê. Yani bes hev tişta çi kir moral zêde da me. Yani gotina serok axa dibû şexsa we netê girêdan demek serok hesaba rojekî wek kiribî. Ser wê esasê dibû girêdanê şexsa me bin. Girêdan şehîda bin. Me we şanê me şehîd da pê çevixa û ser wê esasê jî em me karî xwe jî berdewam jî kir. Taben da merhela ji wê şû da jî zaten me karî xwe berdewam kir. Dewletê hîn xwest astengiyê li pişa me bike. Belkî me dewlet jî rastî me aciz kiribî. Yani meşik me dixwast bikin, dixwastin pişa me bigirin. Me pêlanê xwe dida me şandin me meşa xwe bi ser xist. Na tiştekî ez dixwazim ev jî na ji bîrê min nare. Meşik hat xwastin û dewletê ji pir ji barkî mezin mabînê Şêx Mesûd û Eşrefiyê girt. Girt. Ene miletê Eşrefiyê negîn miletê Şêx Mesûd. Di wê demê de hevala got heval tê tê ser meşê biskine. Demê milet kom bî me dî ji barkî hindik tû bî. Yani wê miletê Eşrefiyê negişt me. Hevala telefîn min re lê xist ew çû bî û min wellahî heval milet yani gûrî sed 150 însan em kom bîne. Û mîne bimeşin. Talim qerarek me em temam em bimeşin. Yani rastî wê çanê dijin hebîn. Tamen jin bî zilam bî dijin hebîn. Bidûne benzînê kiribîn dest xwe. Yani heta niha jî ez yani ez hinekî niha bifikirim navê wan wer birî min. Wana ke dewletê re bo wînê xwe bi ser medin em ê êgir bixwaxin. Dewlet mecbûr bî xwe pişê me vekirin. Me meşê xwe me kir û me bi ser jî xist. Yani heta yani cî me qerar da standî em gerek heta dere bimeşin em meşîn em bi ser jî ketin. Rastî jî yani li wir de xwe bêne kir jinê jinên Kurd jinekî qehreman e. Bi rastî ne ji qehremantiyê we jin nave meşî me bi ser nediket. Me meşî bi ser xist. Demek mileta me giştibî wê sewiyê, giştibî wê qehremantiyê. Taban va jî qehremantiya jî me ji Rêber Apo me girt. Me ji ji şehîda me girt. Ji wê hevalên me ê dihatin rêbertî me re dik yanê me re dikirin em me ji wan girt. Xêrê ber PKK şoreşa şehîda ye. Her şehîdekî gavek dihat avêtin û serkeftinek dihat çêkirin. Yani em giştî wê qenaetê demek PKK partiya şehîda ye. Ev tişta jî ê hêştî Rêber Apo pê varin girêdan. Hew jî şehîdên serxwebûnê azadiyê ne. Piştî ez kêm bibim heve. Niha tiştî kekenirîn ez dibim heta em kêm bin xwedî li Rêber Apo derkefin û em kêm bin Rêber Apo azad bikin. Gerek ji her wextê derbas bî zêdetir em bi yek bin. Yani na tiştê destpêkê me diba hevalê me destpêkê bi rastî yani carna na bedî ve nexweşî ez ketime dengê wê hevalina dihat min rih min dihat. Yani rihekî me bi heva girê dida. Yani hevalê me em rojane me hev nedidî me roja didî me diyemîn me dişî li hev dipirsiyan çima tu nadiçî nexweş e. Yani we hezkirina we muhebbeta hebî. Yani hev tişt dihat da me de pêş kêfê wê rihî hevaltî menê wê rast nav me de were çandin em ê kênibin Rêber Apo jî azad bikin û em ê kênibin xwedî li xetê û felsefa Rêber Apo jî em ê derkevin û em ê kênibin heqî şehîdê xwe jî em bidin. Ev heqîqetek e, rastîk e. Bes her tiştî ye nizam ez dibînim hinekî caran yani tabî ev jî belkî gewrîna demê re mumkin yani ev dibin gerek e em vegerin wê ruhî, wê hezkirinê, wê muhebbetê. Yani Rêber Apo dibû çi yani carna rexne dikirin, rexne hevala jî dikirin. Dibû dibûn dost heta me çê dikir haqas min ked dida dost min dost ava dikirin. Dibû min dostê me na ava jî kirin heta wî didin revandin wê dostina. Yani ev tişt jî eva yani me ji Rêber Apo nas kir û yani hev tişt jî me ji şehîdên xwe nas kir, şehîdên xwe. Yani demek tana şoreş şoreşa ê şehîda ye, tana partiyê partiyê şehîda ye. Em ê bi ser kefin û serok jî were azad kirin. Û tabi yani dewleta Tirk jî bawer dikim ê vê qenaetê gînê. Ev şoreş ne şoreşekî ê wekî ê destpêkê û çend sal e û tuneyî bibe. Ev şoreş şoreşa miletê. Yani gotinekî tê bîra min yani di wir de demê Turgut Uzal demê çû Amerîkana alîkarê ji Amerîkana xwest û yene. Gerek wî hinkî destekê me din em PKK tineyî bikin. Yani ême yani bû em ê çi tunî bidin tinêkirin. Me re bibin kîjan dewleta alîkarî wan dikê em ê dextê bi ser wê dewlet nadin. Em ê bên alîkarî ser wan qut bibê. Bi wellahî alîkarê gelî gel alîkarê wan dike. Bi wellahî hev tişt em nîkan alîkara bikin. Ne hazirin em her yekî yekî gelî Kurd em eskerkî li hafê wî dînin. Yani hev tiştî ez bar dikim Terdut Guzel jî gihîşt wê qenaetê ino mesela Kurd çareser bike zate ixtiyal kirin. Yani hev tiştî gerek em wê qenaetê gînin wê bawerê gînin hev şoreşê bi ser kefê. Hev şoreş jî gerek e em xwedî lê derkefin û ez bawer dikim na tiştê em dibînin û na pêşketinên ve dawiyê de jî em dibînin yani ê wê ê bi ser kefê. Yani ez dav tu qenaetê me gihîştim belkî ma qas sal jî ez nav da min belkî Haqa sal ji naskirinê min fikra Partiyê Karkerê Kurdistan re heye. Ez wê qenaetê de me em ê bi ser kevin. Ta li heta niha jî me berdewam jî kir, em ê bi ser kevin, em ê berdewam jî bikin. Ev sirata şehîd wan hatin kirê min. Zate ev sirata şehîd kar kirin. Ev jî sirata şehîd wan hatin tev dayikê demê çû me çû zîret kir Kobanê me çû zîret kir. Zate belê welat 2007 tev şoreşê bî. 2015 jî şehîd ket. Demê me çû li Kobanê me zîret jî kir. Demê birîndar bî me çû li Kobanê demê me zîret jî kir. Me dî dîna me bedî neh sala bî vêra. Yani neh sal bedî dînê me der çêbî. Yani hinekî wê demê Kobanê hatibû rizgarkirin. Em hinekî derketin Kobanê em gerandin. Yani hedîqakê em rûniştin. Dayike xwe re bû anê ez ê tiştî dixwazim ez bibim. Ez dixwazim çend strana te re bibim. Wê strana jî ez dixwazim te re bibim deme şehîd ketim îşmê tu mihîne bîrê xwe. Dizate şehîd welat 2015 li Eyn Îsa şehîd ket. 2015 li Eyn Îsa şehîd ket. Hevalê karkir tabi naskirina me zîda hîn Helebê jî bere hebî. Û hevalê Efrînê jî hebî. Hevalê karkir zate hevalekî pir Zîda li Rojava bî karkî pir pêş dikir. Zate li Efrînê şehîd ket. Deme 2018 li Efrînê şehîd ket. Tiştî hevalê karkir dibû yani hin caran dandin standin ma bîne me hevalê karkir daha çêkirin dibû tiştî ez dixwazim te re bibim em ti carê Efrînê em nedin dest dagirtin dest tirkan ketî. Ber em hazir em Şer bikin û yê heta di warê bêjer kevê em ê şeş meha kî em ê di bêjer de şeş yanî şer bikin. Dibû ti carî em nêlin derbas bibin demê derbas be ê ser cenazeyê me re ê derbas bin. Yani tiştî qeremantiya balê karkir yani hev û heta dawî şer kir heta şehîd ket. Yani tiştî em bibin balê karkir em kêm bibe tiştî bibin. Hato girtî berf û baran Goranim ketiye nav cenga giran Kato girtî berf û baran Goranim ketiye nav cenga giran Lawo lawo goranim lawo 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 goranim lawo Dilê dayika te biheliyawo lawo lawo goranim lawo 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 goranim lawo Dilê dayika te biheliyawo Şibire nabe kêla memê me ji me girtine heşt canê ciwan. Şibire nabe kêla memê me ji me girtine heşt canê ciwan. Dayê dayê delîla min dayê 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 delîla min. Dilê dayika te biheliyayê Dayê dayê delîla min dayê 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 delîla min dayê Dilê dayika te biheliyayê Mij û moran berf û baran wê ji me girtine heşt canê ciwan. Mij û moran berf û baran wê ji me girtine heşt canê ciwan. Lawo lawo goranim lawo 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 goranim lawo Dilê dayika te biheliyawo lawo lawo goranim lawo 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 goranim lawo Dilê dayika te biheliyawo.